Welatiyên Efrînê yê ku dixwazin vegerin gund û bajarên xwe rastî gelek astengiyan tên. Ku yek ji wan astengiyan rêgirtin ji aliyê çekdarên artişa niştimanî ku niha ew çekdar Efrînê kontrol dikin û nahêlin xelkên Efrînê vegerin ser mal û milkên xwe. Ji derek taybet ji navçeya Şiyê ya bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve ji Arkerê ragihand ku karwanek ji derbederên xelkê gundê Qermîtlaqê ya bi ser Efrînê dixwestin li gel Termê welatiya heman gundê derbasî gundê wê bikin, da li goristana gund bi xakê were spartin. Ji aliyê çekdarên artişa niştimanî yê bi ser Tirkiye ve rêgirî li wan hate kirin. Heman ji derê got piştî rêgirîkirinê li xelkên gundê Qermîtlaqê ew neçar bûn ku Termê welatiya bi navê Nazlîn Mustafa li goristana gundê Erdenê veşêrin. Heman ji derê diyar kir ku gelek xelk dixwazin vegerin gundên xwe lê her car rêgirî li wan tê kirin. Mîna welatiyên gundê Qermîtlaqê ku niha li gundê Hêsrokê dimînin. Ku metirsiya wan ji wê yekê heye ku malên wan werin talan kirin yan jî kesên beyanî li cihê wan bêne bi cih kirin û bê mal û war bimînin. Çekdarên artişa niştimanî li gel artişa Tirkiye ji 18 meha Bûrî ve bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kontrol kirin û mal û milkên xelkên wê talan kirin ku piraniya xelkên Efrînê derbeder bûn û niha jî rê nadin xelkê bajêr vegerin malên xwe. û metirsiya wê yekê heye ku demografiya Efrînê were guhertin. Beriya niha jî serkirdeyekî çekdarên PYD bang li xelkê Efrînê kiribû ku vegerin mal û milkên xwe. Bê ku tu pîdawîstên jiyanê ji wan kesan re dabîn bike ku ew kesê derbeder bibûn di nava çiya û siruştan de rojên xwe derbas dikin û çendin welatiyan li wê derbederiyê jiyana xwe ji dest dan.